Her bi boneya 8 Adarê Meclisa Jin ya PYD'ê şevbuhêrkek hunerî li Navenda Giştî ya bajarê Qamişlo li dar xist. Şevbuhêrk bi beşdarbûna bi dehan jin, dayik û rêxistinên jinan hat lidarxistin. Destpêka çalakiyê bi deqeyek rêzgirtin dest pê kir, piştre li ser navê Meclisa PYD'ê axaftin hat kirin. 8 Adarê li hemû jinan hat pîrozkirin û hat gotin ku jinan di destpêka şoreşê û heta roja îro roleke sereke lîstin û tekoşîn û berxwedan bêhempa meşandin. Piştre şevbuhêrka hunerî dest pê kir û ji aliyê dayikên şehîdan ve stranên şoreşgerî û axaftin hatin kirin û keda hemû jinan hat pîrozkirin. Çalakiya hunerî bi sloganên Jin Jiyan Azadî dawî bû. Xwedê.